Em ê niha jî behsa şandeya Kurd bikin. Şandeya Kurd a hevbeş vê gavê ji deh kesan amade bûye ji bo ku berê xwe bide Şamê û doza Kurd li gel wan gotûbêj û nîqaş bike. Ji ber vî şerê Îran û Îsraîlê wer xuya ye ku ew mesele hindekî hatiye paşxistin ya na gerek niha ev şande çûbaya Şamê û li gel Şamê yan jî li gel hikûmeta Sûriyê a veguhêz danûstandin bidana destpêkirin heta niha çênebûye. Biryara wê di konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî di 26 Nîsanê de hatibû girtin û em dizanin vê gavê ew şande amade ye. Lê îro Partiya Çep a Kurd di derheqê şandeyê de daxuyaniyek da û got ew ji vê şandeyê nerazî ye. Çima nerazî ye? Li gor Partiya Çep dibêje ew ji vê şandeyê hatine bidûrxistin, tu nûnerên wan vê gavê di nava şandeyê de tune ye. Partiya Çep piştrast dike ku wan ji destpêkê ve têkoşîneke mezin daye meşandin û qurbanî jî dane, lê vê gavê ew ji vê şandeyê hatine bidûrxistin. Her wekî piştrast dike ku ew ji armanc û prensîpên xwe yên neteweyî û niştîmanî bi dûr nakevin, lê tenê wan rexneyên xwe di derheqê vê mijarê de aniye ziman. Partiya Çep di daxuyaniya xwe de dibêje ku wan di 13 Gulanê de rexneyên xwe bo mekanîzmeya lidarxistina konferansa yekrêziya Kurdî de kirin, çimkî wan bi navê peyenekê xebat dikir, ne ku konferans di navbera du aliyan de were lidarxistin. Partiya Çep got ku wan ev pêvajo derbas kir. Lê belê bi dûrxistina wan ji avakirina şandeyê neheqiyeke mezin e. Bi taybet ku Partiya Çep xwedî hêz û hebûneke mezin di nava gelê vê herêmê de ye. Her wekî destnîşan kir ku wan ji destpêka avakirina rêveberiya xweser de pir piştgirî û qurbanî dane û ev bi dûrxistina wan wekî cezakirina partiyê li ser helwestên wê yên niştîmanî û neteweyî ye. Partiya Çep her wiha got ku bi dûrxistina wan ji danûstandinên li gel Şamê ne dawiya têkoşîna wan e û qet bandorê li helwestên wê yên neteweyî û niştîmanî jî nake.